روانگاه سوریه ji bo mafê mirovan eşkere dike ku bihtir ji 18,000 Sûriyan bihtiriya wan sivîlin di êrişên asmaniyên Rûsî de ji dema 3 salan ta niha jiyana xwe ji dest dane. Rûsye di 3 Eylûna 2015 de destêwerdan di krîza Sûriyê de kir ji aliyê leşkerî ve û ji wê demê ta niha 18,096 kesan di encamê wan êrişên asmaniyên Rûsî 523 teroristên Daişê hatine kuştin. Rêxistinên mafê mirovan ji aliyê xwe ve rexne li êrişên Rûsyê kirin û gotin ku ew êriş bê serûber bûn û armanca avahiya bingehên ya bajaran kiriye û ji wan jî avahiyên xizmetguzariyê mîna nexweşxaneyan. Rêxistina Komên Spîyê Beravaniya Sivîl di deverên opozisyona Sûriyê di raportekê de yekşemba borî da zanîn ku ew bi proseyên rêzgarkirinê rabûne yên bi dehan proseyên bombebaranên hêzên Rûsyê li ser avahiyan ji 2015 ve. Hema rêxistinê amaje kir ku Rûsyê 19 dibistan û 12 bazar û 20 avahiyên pizîşkî di 3 salên borî de armanc kirine. Serbarî 21 navendên hawarçûnê yên rêxistina Komên Spî.